Hevalê seroketî bû. Hevalê berxwedana xwe bû. Bi hevalê riya hevrê hevalê min bû. Hevalê qedera min bû. Hevalê riya rast bû. Hevala lêxistina rast bû. Hevalê xeta siyemîn bû. Parastina xeta siyemîn. Em soz didin te. Soz didin. Em ê riya te bişopînin. Em soz didin. Ku çawa min di bin darbesta Şehîd Şervan de sozê azadî û serkeftinê û berxwedanê da, ez ê di bin darbesta te de jî soz bidim. Ez ê careke dî li huzûra te, ez ê riya te bi heman bikim. Riya berxwedana te, ez ê riya şeref û namusê temam bikim. Çito moral û manewî te hebû, ez jî wê bi moral û manewî te bim. Ez jî wê bi hêviyê te jiyan bikim. Hêviyek bi rojê ez mîvanê te bim. Hêviyek bi rojek ez mîvanê te û şehîd şervan bim. Hevrîn û Ferhadan û bi hezaran şehîdan ku ê di hundir mala me re, li ber qapiyê me re û li ser destê min şehîd ketin. Ez ê bi wê hêviyê jiyan bikim. Rojekê ez ê mîvanê we bim. Xwedê bike nêzîk bê. Ez derdî êşa we ê hevalên rêhevalên te ez nêşêm.